Ev e seredana vî diketin, tu mirovê min î divê tu dengê xwe bideye min. An tenê me axivneke dibêjin ragihandin bi xwe dibêjîtin. Di waqe de rast e, gelek heye? Ya diyar e, yanî diyar e gelek caran meselan sed kesê hatîn hilbijartin gund nehêlaye, eşîret nehêlaye filan. Ê baş e hema erê bes erê ev e ev e ew mirov e. Ev e hejî ye. Heke hejî ye pîroz bît. Bes heke ne heke neyê hejî ye tu rabî hema ji ber vê bi tenê bideyê ne a ev e ew teasub e wa îslamê heram kirî. Îslamê îtirafa bi mileta kirî, qewma kirî, bi eşîreta kirî. Bo çi? Li tearefû. Navê min Umer Koçer e. Ne ev rû keşnîka xelkî min kire Umer Koçer. Selman yê Farisî ye, Bîlal yê Hebeşî ye. Belê li ser vê xala henê mamosta. Belê. Gelek dibêjin Umer Koçer jî navê Koçeriyê pê ve. A. Êk ev rû keşnîka dê navê gundê xwe niyasî tin rişnî navê eşîreta xwe zanî dê pê ve ket. Êk hema eve xwedê day meselen xelkî niyasî eve filanê ca xe filan eşîreta navê wî ca xwe wî dibêjinê. Madem bo wê niyasî nîye Rebbil Alemin bo çi kiriye cealnakum şuuben ve qabaile ji bo çi? Litearefû. De bi niyas heke bo niyasî niyê bûye wela eve bi niyas eve ji kî ye? Eve ya filan eşîretê ye. Bo hindê ew navê wî berîn kê wisa bûye eve tişteke tebîî ye ava durist e. Wela ez dê evê kem bijime mirovê dixwe ma bidene min bila ez ê xirab jî bim bila ez bi kêr jî neyê bim. Na wela eve guneh e û eve nadirist e. Ne bes bo xwe her kesekê bîtin wextê ez bînim yanî neyê hejî ye ez dibijime her xelkekî yanî wextê neyê hejî bît ez kê kurê bavê te bî ne eşîreta te kurê bavê te bît birayê te bît wextê tu bînî neyê hejî ye tu dengê xwe deyê Tu jî dê şirîkê wê gunehê bî. Vê gavê eger êk bişteyekî tu dê dengê xwe de kê dê biştê tu yê ji kî? Belê. Merem pê ew e dê de te wî kesî ev ê li bina mala wî yan jî eşîret û gundê wî. Belê. Dîtina te ev e ya dirist e? Ev e ne dirist e. Vê dîfê em rêka şaristanî biçîn, kesanê binasîn, dîf pisporiya wî, şarazaya wî di warê ew tê de kar diket. Û em vî bikêne wekî dibêjin bikêne pîverek û esasek Em dîv biçîn. Heke me divêt em wekî bijên hilbijartineka baş bikin û kesanê tê hîç hejî ku biçine cihekî hejî û xizmetê bi diristî bike ne bîte bes propagandek û xel bes bêjît ev e ji binemala ye panê vê şerme bûy û êdî bes em vê nekêne pîver ku ev e binemala û ev e filan eşîret e û vê deve derkêtan şerme eyb e ev e ya kevn e em ji hindê meztirîn. Tu nabînî hindek cara di nav hindek binemala û eşîreta de kesanê zengîn Vêca em dibêjin nimûne binamalek, vê binamalê çi zengînekê nav de heye, çi axayek e, em heta dumayîkê vêca para xir dikin û hemlet mezin dikin da bes berbijêrê binamala we yan eşîreta we bi derkevîtin. Belê ew li wan kesan digerin, ew kesanê wekî dibêjin astê we yê roşenbîrî ne hindê be yê wekî dibêjin bilind e, belkû yê lawaz e yê sist e jî û wekî em bijîn axivneka dî ke îstixlal dikin. Îstixlal dikin. Bi canevekê madî dibînî te ew eydiye dê parekî de tê bes da dengî kirî tu wekî vê gavê kirîne kete bazirgan ticaret. Ev e nabî te hûz wekî dibêjin ev karê me pê re navê wekî dibêjin hilbijartina em bikin an jî şêwekên ku hilbijartin ne ew e kirîn û firûn e ne ticaret e belkû xizmet e ne belkû xizmetek e. Milet pêş dikevin Bo perleman ev perlemane çi ew kesan niwêrê tay yê vî miletî ne yê di vê cihê ne da kara bikin. Hema heke her bo kursîkê bo pare bo bo bila biçine bazirganî bi xwe bazirganê bikin belkî. Kî tu pirêkê çî ez dibêjim tu nûke navê di kandîda here dixînî hindek cara yan ne? Ba teqrîben ere. Bo çî dibînî ev e filan gund ev e filan eşîret ev e filan binemal tu bêjî merema kandîdêt me çi ye ji navê gunda û navê eşîreta? Xwedê merem ew e da Nisbê dengdana dest xwe ve bînîtin. Heneke vê gavê bi navê eşîretê neyête xwarê. Çêbîtin em wa denga bi dest xwe ve neyîntin. Nehnî wî wî şolî neşit biketin ew ê xelkekî divêtin. Bes bi navê eşîretî şite xwarê da denga bi dest xwe ve bînîtin. Di vî haletî de erê ma dirist e ez rabim dengê xwe bidem çunkî ev e mirovê min e, eşîreta min e? Na wela wisa diristî ne. Çunku heke vê gavê ez li yanî ez bexdemê hizbek ne wî şolî diketin. Kandîd heke xwe bi rayên bîtin ez şêm dengê xwe nedemê. Yani heke xwe bi rayên bîtin ez şêm dengê xwe nedemê. Heke me ew hizbe nevêtin. Heke me ew hizbe vêtîn jî di bexda me ew kandîd wî bi kêr nehêtin îhtîmala tê ez dengê xwe nedemê. Dîf ew axiftinê me xwendîn gelek nimûne û pisyara em ê dikeyn bîtin axiftina me nîne. Gotî bi vî rengî dibîte perleman perlemanekî eşaîrî anku eşîreta ji xwe re pitir dê pitir dê kandîdit wan çin mane dê welê hêtin. Belê. Baş e ew kesî em dê bêjin ew ê Eşîret çû perlemanî û astê wî yê wekî dibêjin yê rewşenbîriyê kêm e, yê girê da hişkbaweriya ya girê da bi eşîretî ve. Ew çi xizmetê ket? Belkû dê çi ket? Her dîv bîr û bawerê berê kevnar yê wekî em bêjin wekî kevnar bît, her êdî findê çît, her rûyekê çît ew rêka berê ya kevin û em kîş çerxî dayne. Em li vê pêşketinekê dikin. Roj rojê vê de pêş kevin ne paş kevin. Her fikr û bîr û bawerê me her yê dikevin bin û em her dî faş wilo bikin. Belku çi bikin em sekin perlemanê pêşkeftî wekî dibêjin dewletê pêşkeftî li dinyayê de perlemankî perlemanê Fransî, Kenedî, Ustralî ya heta Kongresa Amerîkê ev cîhanê ev nimûne Yabanê. Rast e îhtîmale gelek çi bes şey gelek asî nav xwe de hene û ew rewşbîrî û xizmetê û wekî din canibê însanî jî dikene nav de ne canibê madî bi tenê ev filan eşîret ev bo min a kirî ez jî dibêjim ana ma nake ha nevê te ve ye dê bo egeyên negihîn ew muşkîla hewe ye. Eşîretî ne esas e yanî vê gavê em her kesekî hatî navê eşîretekê bi xwe vekirî yan min a şî bi filan eşîretê kirî yan ez filan mal me kî me vê gavê gelek cara di Facebookî de vedît eve ne esas e. Esas ew e vê gavê kesek vê gavê xelkê me pêş keftîn yanî vê gavê xwendevan e dizanin kî şê şol bû biket û kî şê çû ketin kî ji hizb e vê gavê şî tu wî parêzîtin dî şê dizanî dengê xwe de te kê kî bi kêrî wî bête ne şert ew e ez vê gavê bexd em ê navê malayekî biçime xwarê yan navê kesekî yan bijim ez kurê şehîdî me yan ez kurê filan kesî me hosa ye. Xelkekê me yê tê geştî zanîtin kî vê gavê şê tu Dîfaê jê biketin û ew şûlê wî bêtin bo wî biketin. Belê. Yê eşîreta te jî di nav de hene? Hem bi barke ez bîm çar pêncekê tê de. Kîj eşîret e? Ez xwe mizîrî me. Belê. Mizîrî nav he gelek hizba de. Herek Yê di nav hemî hizba de yanî bi her hizbekê wisa hatiye xwarê her êkî hizbekê êk teqsîm bûy ser eşayîriyê. Yanî her bi gavê hizbekê êkê jî gitiş filan eşîrê filan eşîrê filan eşîrê bi gavê eşayîrî înat meydanê ve wekî me em zanî bi gavê eşayîrî mir bû. Ez vê gavê îne ber sendê. Di malperên civakî de gelek cara ev danûstandine têne kirin li ser hilbijartina ka deng bo kê bîtin û dê kî derkevîtin. Hindek komêntên gelekê can min xwendin ew jî gotî eger bi vî destûdarî bîtin perleman dê bîte perlemanekê eşayîrî an ku her binemalekê ka yan jî her eşîretekê kîj kes dê çîtin. Li du mayekê jî bo sihbet û kenî em dê bêjîn eger bi vî destûdarî bîtin ew eşîret Yan ew gundê ji hemiya pitir, ji xira meztir kandîdêt wan a bê şik diçine parlemanê. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin xwe de harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.